یê mezin kî ye? Metta 18. Wê gavê şagird hatin ba Îsa û jê pirsîn: Di padîşahiya ezmanan de yê herî mezin kî ye? Wî gazî zarokekî kir, di nav wan de dara westandin û got: Bi rastî ez ji we re dibêjim heta ku hûn vê negirin û nebin wek zarokan, hûn tu cara nakevin padîşahiya ezmanan. Loma kî xwe wek vî zarokî nizm bike, di padîşahiya ezmanan de yê herî mezin ew e û kî ku zarokekî wiha bi navê min qebûl bike, ew min qebûl dike. Lê kî ku yekî ji van biçûkan ku bawerî bi min aniye, ji rê derxê ji bo wî çêtir e ku bêraşekî mezin bi stûyê wî ve bê deleqandin û bikeve binê deryayê. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.